Cemîl Bayik, Rejîma Sûriyeyê bi xêra tekoşîna me li ser linga ye. Piştî Mistefa Qeraso, Cemîl Bayik jî heman daxuyanî da û got, Eger rejîma Sûriyeyê îro li ser linga maye, ew bi xêra tekoşîna me ye. Gotara Cemîl Bayik tê çi wateyê? Rêveberên pkk ji destpêka danûstandin û peywendiyên di navbera Sûriye û Tirkiyeyê de dibêjin ku wan rejîma Sûriyeyê li ser linga hegirtiye. Herî dawî Mistefa Qeraso beşdarî bernameya Medya Haber a ku dezgehê medyaya pkk ye bû got, Em rejîma Sûriyeyê li ser piya dihêlin. Cemîl Bayik di hevpeyvîna xwe ya li ser Stêrk TV hatî weşandin got, Eger rejîma Sûriyeyê li ser piya ye bi xêra Kurdan e. Cemîl Bayik di axaftina xwe de got, Armanca dewleta Tirk qirkirina Kurdan e. Armanc ev e. Dixwaze ji bo bigehe vê armanca xwe Sûriyeyê jî tevî vê siyaseta xwe ya qirkirinê bike. Dewleta Tirk dijminê Kurdan e, dixwaze Kurdan qir bike. Divê Sûriye nebe amûrê vê siyasetê. Eger bikeve nava vê siyasetê tu cudahî di navbera Sûriyeyê û Erdogan de namîne. Cemîl Bayik axaftina xwe wiha domand, Kurdan heta îro Sûriye parastiye, li ser piya hişt. Dibe ku hin xeletiyên wê hebin. Lewma dibe ku hin rexneyên Sûriyê li Kurdan hebin, lê divê ev yek negihine qonaxekê dijminatiyê. Ji xwe dewleta Tirk dijminê Kurdan, demokrasî û azadiyê ye, vê yekê jî eşkere dike. Sûriyeyê ku hin rexneyên wê li Kurdan hebin jî divê rewşa wekî dijminatiya Erdogan derxe qonaxekê wêrankar. Ger ew vê yekê bike, ew ê bi xwe re hilweşîna xwe ango dawiya xwe bîne. Ez we bawer im ku Sûriye wê nebe amûrê vê siyaseta qirêj û bi pêşxistina têkiliyên bi Kurdan re wê pirsgirêkên di nava xwe de çareser bike. Ya ku wê yekitiya Sûriyeyê mîsoger bike jî ev helwest e. Banga min a ji bo Sûriyeyê li ser vê bingehê ye. Axaftina Cemîl Bayik axaftineke we ye ku heçku dewleta Sûrî ne kolonyalîst e. Peyvên Cemîl Bayik ku dibêje dibe ku Kurdan xeletî jî kiribe, tête wê wateyê ku ne dewleta Sûriyê ye ku bi dehan salan petrola Kurdan derdixe û difiroşe û Ereban tîne ser Kurdistanê bi cih dike da ku demografiya axa Kurdan biguhore. Bayik dewleta Sûrî ne wekî kolonyalîst dagirker wekî dewleteke dostê Kurdan destnîşan dike. Gelo Kurdan li Sûriyeyê çi xeletî kirin? Kurd bi salan li ser axa xwe bê nasname geriyane, zimanê wan hatiye qedexekirin, axa wan hatiye dagirkirin. Di van 13 salên dawiyê de pêkhateyên pkk yên wekî YPG û QSD'ê li Heleb, Dêrezor û Hesekê li şûna rejîma Sûriyê şer kir. Kurdan bi hezaran qurbanî dan. Ne tenê gelê Rojava, bi hezaran Kurdên parçeyên din ên Kurdistanê piştgirî dan Rojava û di şer de jiyana xwe ji dest dan. Ma tenê ji bo rejîma Esad li ser piyan bimîne ev yek kirin. Rêveberiya Esed çi soz da pkk ku ji bo parastina rejîma Sûriyê bimirin? Ya ku divê pkk bi rastî jî rave bike ev e. Li Rojhilata Navîn çar hêzên kolonyalîst hene. Her çiqas Sûriye di nav wan welatên ku Kurdistan dagirkirinê de ya herî lawaz be jî lê her tim nasnameya Kurdî red kiriye. Sûriye tenê dem bi dem alîkariya hebûna hin rêxistinên Kurdî kir ku li dijî dewletên din yên cîran bikar bîne. Her wiha rejîma Esed ku bi eslê xwe bingeh Elewî ye her tim armanc kiriye ku Kurdan li dijî Erebên Sunne bikar bîne. Ji bo vê jî dem bi dem pêkhateyên Ereb piştgirî dan Kurdan. Lê tu carî neketiye nava helwestekê ku mafên Kurdan li Rojava qebûl bike. Heya sala borî jî Wezîrê Perwerdeheya Sûriyeyê gotibû tenê hefteyekê yek ders bi zimanê Kurdî wekî dersa hilbijartî qebûl bibe. Anku rejîma Esed ne xwediyê polîtîkaya naskirina Kurdan û dayîna mafên wan e. Rejîma Esed dema ku hewce bû pkk li gorî berjewendiyên xwe bi kar aniye. Ew jî ne li dijî dewleta Tirk, li dijî Kurdan bi kar aniye. Ji sala 1985 û vir ve di navbera pkk û dewleta Sûrî de peymaneke hatiye çêkirin. Li gorî vê rêkeftinê pkk ji astengkirina pêkhateyên Kurd ên radîkal ên Rojava berpirsyar e. Pkk ji bo ku Kurd nekevin xeta cudaxwaziyê anku dewletxwaziyê li Rojava wekî bendavekî rol leyîst. Ji sala 1980an ve bi rejîma Esed re nava têkiliyan daye û bi hezaran xebatkarên xwe bi balefiran ji Şamê birin Tehran û Urmiyê. Bi hezaran şervanên xwe ji Şamê bi trênê rê dikirin Qamişlo û Dêrikê, bi otomobîlan dişandin sînorê Iraqê. Ocalan li Şamê û Lasqiyê zend û milên xwe dihejand û digeriya. Piştî sala 2000ê jî Cemîl Bayik du salan li Şamê di qesra Ocalan de dima. Rejima Esed ewlekariya û digirt û Bayik di sala 2002an de çû Tehranê û ji wir derbazî Qendîlê bû. Lê di heman sal de bi dehan kadroyên Bakurî ên PKK rejima Sûrî ew radestî dewleta Tirk kirin û gelek welatiyên Rojava li Heleb û Şamê hatin girtin û bi tundî hatin îşkencekirin. Yanî PKK û rêveberên wê yên ku bi salan e bi rejima Esed re dostanî dikirin li Rojava dijîn. Lê mixabin gelê Rojava yek bi hoz jî pêş neket û tu mafek bi dest nexistin. Tişta ku PKK dike hestên welatparêziya gelê Rojava bi kar tîne û pêşkêşî wan dike û difiroşe dewleta Sûrî. Ew şêwazê têkiliyan ya PKK tenê ne bi Sûriyê ve sînordar e. Kontrolkirina xelkê Rojhilatê Kurdistanê difiroşe Îranê. Bi riya kontrolkirina gelê Başûr jî bi Iraqê re di nava peywendiyan de ye. Stratejiya PKK ev e, Kurdan kontrol bike û wan bifiroşe dewletên dagirker. Gotina Cemîl Bayik a ji dewleta Sûriyê re dibêje şaşiyên Kurdan hene lê em dikarin wan sererast bikin. Tê wateya ku dibe ku hinekê bi Amerîka re bibin dost lê ez destûr nadim zêde pêşgavî biçin. Em ê vegerin ser peywendiyên salên 1990. Cemîl Bayik bêyî ku şerm bike li ser televîzyonê vê yekê dibêje, ji ber ku dixwaze civakê bixapîne, wekî ku dîplomasiyê dikin, wekî karekî pir normal nîşanî raya giştî dide. PKK van nîqaşan bi berdewamî bi rêya medyaya xwe dubare dike ku vê rewşê normalîze bike. Lê ev axaftin ne axaftineke lêgerîna çareseriyê ye. Ev ne gotineke dîplomatîk e. Ev axaftin ji bo bandorkirina ramanên antîkolonyal ên di nav Kurdan de ye. Yanî ji bo berovajîkirina hişmendiya Kurdan dibêje. Rojava di navbera kolonyalîzma Tirk û kolonyalîzma Sûriyê de givaştî maye. Metirsiya tunebûnê jî heye. Banga rêveberên PKK ya bi israr tê de wateya eger em ê Rojava radestî Sûriyê bikin herî kêm di berdêla wê de tiştek bi dest bixin. Li Rojava hinek pêkhateyên dirust jî nikarin bandora PKK derbas bikin. Eger çarenûsa Rojava ji bo kesên wekî Cemîl Bayik û Mustafa Qarasu yên ku ne xwedî hest û ramanên Kurdistanî bê hiştin û çareserî li benda hevdîtinê li Şamê bi îstixbaratê re bên kirin dê gelê Kurd li Rojava pir mezin winda bike. Erka PKK ji salên 2000 ew e ku li Rojhilata Navîn rêgiriyê li mafê Kurdan yê qedera xwe diyarkirinê bike û Kurdan li ber deriyê paytextên dagirkeran bike pepûk û xwazxwazok.